دم باش خوندكارن هێژا دوانەیە بووری دێ مە بەحسا چەند هەلبەستوان یانجی چەند نویسکاری وێژەیان نوژەن یێن لە ڕۆژئاوای کوردستانی دەرکەتن. ئیرۆژی ئەمێ ژوەرە بەحسا نویسکارێکی پر بەهێز بود ئالیێ لە تەویدە gelek helbestên wî yê xweş hebûn, helbestên wî hêsan bûn, zû dihatin ezberkirin li ser zimanê gel bi zimanekî sivik û xweş û xwedî wateyên giran dinivîsandin. Ew jî helbestvanê me yê nav û deng Cegerxwîn. Nivîskar, helbestvan, Cegerxwîn. Em ê bên navê wî yê rast, navê wî yê rast Şêxmûz Hesen e. Navê bavê wî Hesen Kurê Mihemmed e, diya wî jî navê wê Eyşê ye. Navê hunerî, navê wî yê hunerî jî gelek helbestvan navekî hunerî ji xwe re pêşkêş dikin. Dibêjin li navê Cegerxwîn jî navê wî Cegerxwîn e. Gor got navê wî yê rast Şêxmûz Hesen e, lê navê wî yê hunerî Cegerxwîn e. Hinek helbestvan ew ji xwe re vî navê hildibijêrin û hinek jî millet yan jî xelk nav li wan dikin. Ji dayîkbûna Cegerxwîn. Cegerxwîn di sala 1930 de li gundê Hesarê yê girêdayî Mêrdînê ji dayîk bûye. Hîn biçûk bû, bavê wî diçe ser dilovaniya xwe, li ber destê xwişka xwe Asya xwedî dibe û mezin dibe. Xwendina xwe li ber destê Şêx Obeyd berdewam dike û bawernameya xwe ya olî û zanistî bi dest dixe. Ji biçûkaniya xwe de Cegerxwîn şivantî û gavanî kiriye. Gelek êş û derd yê milletê Kurd dîtiye bi çavên xwe û xwestiye ku bîne ser ziman biriya wan helbestên xwe û wan hestên tenêk yên nazik ew êş û derdê milletê xwe aniye ser ziman. Me got xwendina xwe berdewam kir û ket refa feqeyan piştî ku berdestê xwe xwedî bû, berdestê xwişka xwe xwedî bû Asya, xwişka wî jî navê Asya bû. Li ber destê wê xwedî bû piştî ku bavê çû ser dilovaniya xwe, xwendina xwe berdewam kir û ket refa feqeyan de. Ket rêza feqeyan de. Li cem Melle Obeydallah yan jî cem Melle Obeyd fêrî zanista olî bû. Bawernameya xwe yan jî destûrnameya xwe ya olî û zanistî bi dest xist. Li gelek herêman yê got Kurdan lê jiyan dikir, li gelek deveran geriya, li gelek gundên Kurda êş û derdê wan bi çavên xwe dît. Helbestên wî ji bo çi bûn? Piraniya helbestên Cegerxwîn ji bo hişyarkirina millet bû. Ji xwe Cegerxwîn di demekê de hat dinyayê dema ji dayîkbûna wî dema ku welat yan jî Kurd dibin desthilatdariya axa, bega, mella û şêxan de bû. Êdî çawa em bêjin rewşa Kurda pir xerab bû, li gor bercewendiyê xwe digeriyan ev şêx û melana, tişt ji Kurda re vedkirin, êdî Kurd perêşanî û belengazî di wê demê de jiyan dikirin. Em ê bên waneya xwe bixwînin. Cegerxwîn, Şêxmûz Hesen bi navê xwe yê hunerî Cegerxwîn tê nasîn. Di wê dema ku gelê Kurd dibin desthilatdariya axa, bek, muxtar, şêx û mellayan de bû, çavê Kurdan li azadiyê vekir û her tim banga wî yekîtî bû. Ew pira ku wêjeya Kurdî derbasî qonaxa nû kiriye û bi zimanê şoreşê axiviye. Her dem banga koletiyê rizgar bikin û bi zimanê şoreşê axiviye. Cegerxwîn di sala 1930 de li gundê Hesarê yê girêdayî Korecosa Mêrdînê ji dayîk bûye. Navê bavê wî Hesen Kurê Mihemmed e û navê diya wî jî Eyşê ye. Di zaroktiya xwe de şivanî û gavanî kiriye. Ew hîn biçûk bû,
دما باوی وی جیانا خوا ji dest da sêwî ma û li cem xwişka xwe Asiya xwedî bû. Pişt re berê xwe da xwendinê û ket rêza feqeyan. Li cem mele Ubeyd fêrî zanista olî bû û destûrnameya xwe ya olî û zanistî stand. Li gelek deverên Kurdistanê geriyaye. Êş û belengaziya Kurdan bi çavên xwe dîtiye. Bûye mereqdar û dil bi êşê gelê xwe. Piştî ku rewşa gelê Kurd dît, bandoreke mezin lê bû û bi hêz û baweriyeke mezin derbasî qada wêjeyê bû. Ji bo ku gelê xwe şiyar bike, helbest nivîsandin û biriya helbestê ramanên xwe anîn ziman. Navaroka nivîsên wî li ser welatparêzîn evînî û pirsgirêkên civakî bûn. Cegerxwîn ji bîrewerî û pêşvebirina civaka Kurd dibistaneke perwerdahiyê bû. Ew bi hizr û hestên xwe yên welatparêzî û demokratîk di dema xwe de şoreşeke bêhempa bû. Cegerxwîn di sala 1948 de li Stockholmê paytexta Swêdê jiyana xwe ji dest daye û li gorî xwesteka wî ew di hewşa xaniyê wî yê li bajarê Qamşloyê li wir bi axê hatiye spartin. Berhemên wî çend dîwanên wî hene destpêkê min navê dîwanî ji werbêjin? Prîsk û Pêtî 1945 Şam. Sewra Azadî 1954 Şam. Kîme ez 1973 Beyrût. Ronak weşanên roja nû 1908 Stockholm. Zenda Vesta weşanên roja nû 1981 Stockholm. Şefaq weşanên roja nû 1982 Stockholm. Hêvî weşanên roja nû 1983 Stockholm. Aşîtî weşanxaneya Kurdistan 1985 Stockholm. Em bîn gelek berhemî wî Stockholmê bûn ji ber gelek salan li Stockholmê jiyan kir û li wê dekê jî jiyana xwe ji dest da. Çîrok û pexşan. Çîrok û pexşan jî çi hen li cem e? Salar û Mîdya, Şerefnameya Mewzûn, Reşoyê Darî, Jînameya wî, Folklora Kurdî 1988 Swêd. Ziman û ferheng. Derbarê ziman û ferheng de jî çi nivisandiye? Destûra Zimanê Kurdî 1961 Bexda. Ferheng parçeyê yekem 1962 Bexda. Ferhenga parçeyê duyem 1962 Bexda. Rêzimana Kurdî ew jî pirtûkek wî bû di derbarê rêziman de. Derbarê dîrokê de çi nivisandiye, dîroka Kurdistanê ji xwe nivisandiye du beşên wê ne. Ew jî pirtûka wî ya derbarê dîrok. Helbestek cegerxwîn heye, em ê helbesta wî jî ji were bêjin û şîrove bikin. Ji xwe helbesta wî destpêkê de li ser çi diaxive? Helbesta silav bi sifra hazir. Di vê helbestê de diyar dike ku ew dixwaze berê gelê Kurd bide xwendin, zanebûn û xwe ji bindestiya mejiyê kevin û şêx û mella beg û axayan rizgar bike û hizrê nûjeniyê pêş bixe ji ber vê jî wiha dibêje û rexne dike. Em ê helbesta wî ji werbixwînin. Dibêje ey soxteyê bênav û deng, dijmin li ser balafir e. Pir leşker û top û tifing, seyda ew e, ew mahir e. Sed salin ev Zeyd û Emir, cenge digel rîşa mele. Mertal di dest wan de bihişt, gurzê di dest wan agir e. Şêxê ku tac û teylesan, wergirtiye rengê xidir. Rûniştiye li burca belek, şahê ecem şah nadir e. Ew sofiyê dîl û reben, serqot û xwas û tazî ye. Digirî bi hawar û fîxan, şêxê me Ebdulqadir e. Carek li şêx ew nanerî, da zanibî rast û derew. Kincê li şêx şal û qumaş, kincê li sofî çadir e. Axa bi deh gundê xwe ye, axa bi deh gundê xwe ve,
باور دکه کی خسروه تالانکر و دز و کلش وی دایه سر ری چاگوره حالی مکرمان جان اوه ام دی چلو سربست بجین هرچی کوچویه گهمده سلاو لسفره حاضره سیدای راست ورونیه لورا جگرخوین نامدار زانا دزانن او کیه این کر دبیجن کافره هلبستاوی پر خوشه شیخ و ملان رخنه دکه و گلی کرد هشیار دکه دبیجن تشتی گوچو ام ندندو ام هشیار بن ام جه تشتی گوچویه فیر ببن جدیرو که فیر ببن دما بید بهزرن خوشکولتیه جه وی کلاسیکیه جه درویشیه رزگار بکن ام بر بنوجنیه و بچن جبر هزریمه پر کوناره ام خوشکون شوپیان رزگار بکن مگود هلبستوانی ما جگر خوین بو دگلک آلیان گلک آلیان وساندیه لسر اوین داریه لسر ولاتی خواه بدمیره بو چه سرهندان اکرابا چه گندک بشوتیا جهکی شرک لدرورک دور چه ببایا هلبستک دکاری بو بنویساندا هلبستنوی خوش بون گوتنیوی اشکره بون سوک بون حیسان بون لی خودی واته گرام بون وانه وانه خوب داوی کر امی بین پرسین نرخاندنه چند پرسین مهنه می برسوان جی بدن چند پرسین مهنه می برسوان بدن برسایه که دبیجه جداهی دنابرا کلاسیک و نوجنیه ده چیه دیار بکن شخوا کلاسیک او ریبازی کبنه کو خوا دسپیره درویشی و خداناسیه و دناورو که خوده نرزگاره لی نوجنی چیه؟ او ریبازا کو خوا جقالب کلاسیکی رزگار کر و بری خوا دا هزری نتوی و بری نویسی دا پخشانی و گلک سینور درباس کرن سینوری کلاسیکی درباس کرن شکناندن خوش هزری کلاسیکی و درویشی رزگار کر او ریباز نوجنیه برسا دویمین دبی آخه و ملایان چه راجه یعنی چه خبات جگل را پیشکش کرن و چما جگر خوین لدجی وان سری هندا شخوا آخه و بگیان جکرداره چه کرن تراجه جگلی کرد را نکرن جه ظلم و زوره بیبه بری گلی کرد جه زانست و خوندنه دگوهرتن راجه جه دولت را دکرن جه بر بی گلی کرد بی ماف هشتن برسامه شخوا اف بشک جه برسوی بو جگر خوین بتوندی آخه و ملا رخنه کرن گوری وی سدما ببختی و ایشا گلی کرد اف هیز بو ده همان دمیده وان کسان ری لآزادی و سرخوابونا گلی کرد گرته بو یعنی ندهشتن کو گلی کرد جی خورزگار بکش بر او نزانیه دهشته بو او دوی پریشانی واند فقیری واند نزانی واند برساسسیا شخوا انا هلبستا جگر خوی جوار خوند هلبستا سلاف لسفر حاضر دبی دناف جواکا کرده چما تیب کارانی چما اف هلبستا هان تیب کارانین شخوا دیواتیا تشتی گودر باس بو ام لی نسکنن ام یه ایرو نه جه ایرو و پیده ام شاشتیان نپجرینن ام جدیرو که خواه فیر ببن پرسه مجی بداوی بون هیویدارم باش هاتم شیرو بکرن هم بمینن خیر و خوشیه ده